Navê min Jînda Botan, navê malê Sîham Îbrahîm Muhammed, navê dayika min Kurdistan, navê bavê min Îbrahîm. Em neh xwişkek bira ne. 2001 li Reqayê ji dayik bûme û wê malbata me malbatek welatparêz e û 2015 tevlî bûme. Ji nava dilê berxwedanê jiyaneke birûmet nûjîn dike. Ew jina bedew û bi qasî ku bedew e, asî û dilwêrek e. Sîham, zaroka welatê Tavê, di sala 2001 an de li bajarê kevnar Reqayê çavên xwe li jiyanê vekir. Heval, wekî hûn dizanin hîro heval evîndar hatiye gel min. Rastî jî min moral girt. Em bi hêvî ne carek dîtirê dubare bike were gel me. Yanî em kêfxweş bû bi hatina heval. Wek dîtirê yanî heval me re hevala giştî silav bike hevalê ku nas dike falan. Min destpêkê ji bo kesayeta şehîd jîn de însan kare bêje zarokîta wê de min rastî hezkirineke xwe hebû tevlê bibe. Timî navê malbatê de jî digot ez tevlê bim ez tevlê bim û bi rixmî biçûk bû jî em rû nediniştin jî timî kar bû em me em dibûn alîkar jî malbatê de. Yani dema hat asta tevlîbûna xwe jî rastî jî em pir pê kêfxweş bûn û li biryarbûneke xurt û tevlîbûna xwe da avakirin tevlî bû em pê serbilind bûn. Ew di nava hawîrdor û çandeke berxwedêr de mezin dibe. Rastiya jiyana heyî ya ku ji mirovahiyê re hatiye pêşkêşkirin pir baş dinase. Sîham jî weke bi hezaran zarokên Kurd li ser çîrokên berxwedêrî û rojên ku ji gelê me re bûye dîrokeke bi nirx şahîdî kiriye û wiha mezin bûye. Tevlîbûna wê me hevdu dît me zanibû me heya çi astê me hevdu dêşand jî hevdu re jî kêfxweş dibûn. Wê demê em diketin wê ferqê me hevdu dît ne ka wekî xwişk ema ka wekî hevaltî me dest pê kir em nîzî hev dibûn rastî jî me hevdu rexne jî dikir hevdu şiyar jî dikir me şaştî hev jî digotin. Yani ser seknandinek çê dibû. Yani. Digot timî gerek em serokê xwe çawa azad bikin, vî gelî çawa azad bikin. Yani milî hevaltî em çawa hevaltiya xwe xurt bikin nêv rêxistinê de. Yani xeyalê xwe bû timî seroketî bibînê ke tevlîbûna xwe ez xwe pê bandor dibûm. Min digot çawa yo tevlî bû gerek ez jî tevlî bibim. Gerek ez jî wê re bibim. Ez wekî hevaltiya wê biçûkanî em me hev re mezin bûn gerek ez jî wê re tevlê bibim. Em demê wî pê tevlîbûna we ez ez jî tevlî bûm. Her ez dîtim digot ez min fikir nedikir tevlî bi te çawa tevlî bû. Min digot heger min tiştê te tînan bîra xwe min digot çawa hev wilo mezin bû çû tevlî bû ekîd nat rastî jî tiştekî wilo xurt jê derdiket. Min got gerek ez jî tevlî bim pê wê. Me gocereke bînem tê ser avê me em çi bikin? Çi dibêje evale? Ew sema. Demek pir xweş derkeve. Sîham rastiya gelê xwe û di heman demê de rastiya jin ku ji hêla Rêber Apo ve hatiye nirxbilindkirin di nava Şoreşa Rojava de ku niha mînaka şoreşan e, ji nêz ve nas kir û hîs kir. Ji ber vê jî dikeve nava lêgerînên jiyaneke bi wate da ku ji van rastiyan re bibe bersiv. Yani giştî ji bo jînda rastî jî însan karê bêjê zarokta xwe de ew qas yani çawa ruxmî biçûk bû bes rastî jî bi xort bû li hemberî her kesî disekiniya ti carî qebûl nedikir yani wilo yek warê bêjê vî karî bik vî nek ke wekî bira û xwişk em li hemberî malbatê disekinin em pê re dibûn alîkar jî me destek da hev jî. Yani ji bo jînda jî demê me hevdî jî dît nav şoreşê de rastî herî zêde ji min re wilo dimak çi bû demê her didît rû xwe ken wilo tiştek nedixist piskirêk wilo tişt asteng pêşiya xwe nedidîtin timî digotin ev şoreş ji bo me çî bî çima em wilo xwe tê teng bikin gerek jin ti carî koletî qebûl neke yani ev tiştê xwe ser min bandor jî dikir timî pirs dikir jî tu dixwînî Tu çawa difikirî, fikrê te çi ne, hestê te çi ne, tu dixwazî çi bikî, xeyalê te çi ne? Ê wê herî zêde xeyalê xwe mezin çi bû seroketî bibîne û tola va şehîdê me erdê nêlê û gelê me azad coya ew bike, jiyan bike. Digo min jî digo eynî tişt tu çawa difikirî gerek ez jî wekî te bim digo na her însanek cuda ye. Min digo na xeyalê min jî wekî te ez dixwazim seroketî bibînim. Li ser van bingehan di sala 2015 de ji bajarê berxwedanê Kobanê tevlî nava refên şoreşê dibe. Ew di temeneke ciwan de dibe xwedî biryarên mezin û jiyaneke watedar. Navê Jînda Botan li xwe dike da ku ji nû de jiyana xwe biafirîne. Bi di nasnameyên pîroz, ciwantî û jinbûyîn ji kurahiya hestên xwe ji bo ku bibe şervaneke baş a şoreşê bi xwestek û meraqeke mezin hewldanên xwe pêş dixe. Hevrê Jînda di wexteke zû de rastiya jiyana azad hîn dibe û li gorî perwerdeyên bîrdozî û leşkerî yên ku dibîne dibe xwedî kesayeteke şareza û dilsoz. Her wiha di nava hevrêyên xwe de bi dilnizmî û felsefeyeke derwêşane weke navê xwe jîn dida û têdikoşiya. Yani giştî ji bo jin de em kar vî tiştî bêjin rastî jî û li bawerî xwe û sekna xwe nêv hevalê xwe de rastî jî heval gelkî jî hez dikirin demê wilo akademiyan de ke rêveberî cî xwe jî digirt Hevalên ke perwerde dît timî behsa wê dikirin digot rastî jî heval jin de ne wekî rêveberî nêzî me dibû wekî hevaltî dest pê kir û dixwest hevalê xwe pêş bixe. Çawa dixwest û taybet jî hevalê jin gerek jin jî xwe de nebîne. Tim gerek azadiya xwe nas bike. Yani çawa em nêv civakeke de wilo kola mezin be qebûl nedikir. Rastî jî wilo yanî hêsek xwe hemberî vê tiştî hebû. Digot çawa jin û bêjin timî kole ye gerek em wilo azadiya xwe bidin pêşxistin. Yani ev temam seroketiyê me ev rêka ji me re ew kirî bêlê kirî gerek em ser vê rêkê jî bimeşin. Em gerek rêka azadî em ti carî jê bernedin. Dema ku dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê êrîşên xwe li ser Serê Kaniyê û Girê Spî pêk tînin, xwe amade dibîne û bi xwestekeke mezin tevlî pêngava berxwedana rûmetê dibe. Hevrê Jînda di wî şerî de birîndar dibe, lê birîndarî li pêşiya wê astengiyan çênake. Piştî ku hevrê Jînda dibe xwedî tecrûbeyên şer û jiyanê, ji bo bi hevrêyên xwe re par bike cihê xwe di akademiyên pisporiya leşkerî de digire. Di van akademiyan de hem weke rêheval hem jî weke fermandareke jin bi erkên xwe yên demê radibe û dibe ew fermandara ku fêr dike û fêr dibe. Silav rêz. Tîma avilê karger çend heb mane? Avilê karger avilê Zagros lêdana dawî dike were çilê êdî dewlekê jî. Tam yani ew tîmê êdî xilas dibe ne? Te xilas kir biçe gel çekdar. Silav rêz. Mayîna wê di xebatên perwerdeyên hunera leşkerî de dihêle ku zêdetir kesayeta xwe pêş bixe. Her ku çû hevrê Jînda kesayeta xwe bi pîvanên bilind ên şoreşgertiyê ava kir. Ew bi bûrê hevaleke ku cihê bîr û baweriyeke kûr. Bi sekna xwe ya dirust her tim hezkiriya hevreyên xwe yên dozê bû. Bi derketin û geşbûna pêvajoya dawî ku li herêmên me pêş ketin, dawiya sala 2024 an hem di Sûriyê de geşedanên bilez ku pê re hikûmeta Şamê ket, hem jî dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrîş dan destpêkirin. Li kêleka vê yekê hêzên parastinê YPJ, YPG û QSD'ê bi amadekarî û tevgerandineke bilez a ku pêşî li dagirkeriyê digire da destpêkirin. Bi fedayîbûyîn û bê hesab bi sedan keç û xurtên vê xakê berê xwe dan cenga dîrokî. Îro bi şervan û fermandarên mîna hevrê Jînda em gihane van rojên bi nirx. Giştî ji bo şehadeta şehîd Jînda Rûxmî zanibû bedel heye ema ti carî gav pişta nedavêt rastî jî. Rûxmî ketibû çevbera şer jî ti carî nedifikirî û pişta gavekê bavêjê. Her pêşta davêt ema piştê nedifikirî. Dixwestin li dijminên xwe bişkînê. Yani de ser de disre qere qoza û ket çeberê û wilo dijmin yani ça çoleka xwe pêk anî jî yani bi esrarê xwe jî çû. Pêşniyarê xwe jî timî dixwest tevlî hemlan jî bibe û rastî jî wilo kir ji ber ku serî xwe demê tiştek dixist ser mêjî xwe gerek wî tiştî bike. Pir enat bû şeyî jîn de. Yani vê dawê jî însan karê bêjin gişt a yani dijmin hat şikênandin vê çeberê de. Yani gişt asta şehadetê jî rastî em pê serbilind in. Ew timî jî dilê me de jiyan dike şeyî jîn de. Wekî rêhevalê xwe wekî xwişk Ez dikarim bêjim yanî ti carî ji me naqetê wê timî me rabe her kêlî her gave her tiştekî wilo kêf xweşbûn ew moral hebê jî timî bîra me de em ti carî şey jîn de ji bîra nakin. Hevrê Jînda jî cihê xwe di vê pêngava bi navê Şehîd Ezîz Ereb pêş ket de girt û bi wêrekî û lehengiyeke pir mezin bû yek ji cangoriyên heqîqeta dozê. Bi tevlîbûna xwe gelek çalakiyên bi bandor ku li hember neyarên xakê pêş ketin, bersivên dijwar û mezin dan dijmin. Dema ku bi çeteyên Tirkiyê re di nava şer û pevçûnekî giran de bû, lê çeteyan şerkeriya wê û vîna wê nekarî lewaz bixe. Bi êrîşeke nemerdane hevrê Jînda Botan û rêhevalê wê Xerîb Hesekê hedef girtin. Bi vî awayî her du hevalên dilwêrek di 25 Kanûna 2024 an de li Pira Qereqozaxê tevlî karwanên nemiran bûn. Yanî na barê min rastî jî giran bû ji ber ku ez ne wekî evîndar tên jiyan kirin ez wekî du kes jiyan dikim ez û jînda bi hev re ne timî wê bi min re bi gav bi gav be ez soza wê ji didim ez tola wê erdê nehêlim ez timî jî ez ê wê bi xwe re bige yan lê heger ez wekî xwe tevlê bibim ez dikarim pir rehet jiyan bikim ez ema barê şehîd jînda jî ser piştê min e gerek ez Çawa wê jiyana wê timî azadî bû gerek ez jî vê jiyanê bişopînim. Ez ti carî ji tola wê erdê nêlim, ez sozê wê didim, ez ê timî nêv rê xwe azadî de jî xwe bigirim û ez ê rêka wê berdewam bikim. Eva jî dewe çi dikin? Ez ne derê kom. Ber şerlana herî Kurdistanê nasir. Wala cihê xweş a. Kom dikin bo nexweşiya wana baş e. Bo sermayê. Şelale me pir xweş e. Yarî Kurdistanê mezin de. Me vî şelalê çi ye vejîn de? Şelale ne Kurdistanê de herî mezin ya mekteba şehîdey. Sosina nav baxane û sîsika nav mêrgane Tu nebûyî melaketê ji melaketê reh keşane Ayî te xerab kir bû welatê colê mêrgê gel dola şutê heylo Lo weylo gel qezayê Wanê Canê. Em ê serkevin vê carê. Em ê Erdogan di Kobanê de tune bikin. Erdogan wê fîzîkî jî tune bibe, mêjî de jî tune bibe û navê wî jî dinyayê were rekirin. Em ê serokê xwe jî azad bikin fîzîkî. Ji ber ku ev sonda şervan hemû şervanê Kurdistanê ye. Em jî bi xwe heya dawî li dilsoza xwe ne. Em giştî hevala re serkeftin dixwazin. Ey canê nîmûka min wey canê Sosina nabaxane û sîsika namêrdane Tu nebûyî melaketê ji melaketê reh keşane Ayî te xerab kir bû welatê colemêrgê gel dola şûtê Hey lo.